Selam aleykum. Çawayî çiloyî te xwestibû meseleyê kêtikan û eşîran. Yek li cem me hebû jê re digot Haçimê Ker'ê emrî xwe 110 sal bûn. 107 bûn, 110 bûn, alvê ew ê cor sedî bû. Wî digot wê çaxê berî 56 salan, berî 57 salan ez zarok bûm. Wayî digot. Li ser eşîrê kêtikan ji kur hatine û çend biran e. Kêtikan em du biran e. Kêtik Qerîşê û Melkîşê. Wayî digot em ji alî ew ê de hatine, hidûdî Rûsya de hatine, digot eşîrek hê li wê derê Binî Hesenan em ji wan qetiyane. Gotina wî ha. Gotina wî emrî wî li cor sedî bû. Eceb 110 bû, 107 bû jê re digotin Haşimê Ker'ê. Me ji wî bihîst û teban dawê me ji kalkê xwe jî bihîst û me ji pêşiya xwe jî bihîst. Em du bira ne, kêtik du bira ye, Qerîşê û Melkîşê. Ê me kêtikan got di berî 203 sal e, 20 sal in ez nizanim bi debit Huter Heliyan girtîbûn got li Riha mêzîna egîtan danîn got dardmîş kirin 42 egîta berêz top bûn. Gokekên şarê û hemû ken'ê kirine alîkî mêzînê û va egîtana kirine alîkî mêzînê alî hemê û ken'ê ranekirin. Vana kêtikî bûn. Go Kose Hec Elî anîn tayê kirin ew jî kêtikî ye. Eşîr niha dibê Kose Hec Elî ney kêtikê na kêtikî. Go bi çar tilyan ne rakire ayna ewê xwe bi çar tilyan ji erdê rakir û hilanî. Em kêtikan, em birako, em du birane. Qerîş û Melkîş. Go ku bera dan ser yan hûte mehem li wê derê ku çi kar jê re kirin, tameşê xwe çê kirin ku çi kirin vala vegeriya hatin. Gundek li cem me hê dibê Kor Elî. Konê Hemê û Ken'ê li wê re vegirtî bû. Hemê û Ken'ê erdî berê li hev di pay dikirin. Egîta son dixwar, xiyanetê nekin, hesp herê hesp vegerê, mî herê mî vegerê, qîz herê qîz vegerê. Ha. Gocakê nihêrî, şarê nihêrî ku siyarek tê çale zengwî. Bala xwe dayekê derket pêşê siyaran şar qehwedlê ji wan re çêdikê. Taşta wan çêdike dikê taştê bixwine. Qehwe li ber wan e. Xêra elame siwaro go çi min xêre go talana berêz çû. Bi teve efû. Efû keçike hiçikbiriya pismamê xwe kuramê xwe. Kê bir go şemeran bir. Go kesek nema go Ehmedê Mêlik gotî gazî Hemê û Ken'ê kir. Vayî bihîst. Hemê bihîst go xêr e şarê xwe hingê tu çi dikî? Go hal û mesele ji vir heya vir. Go mîvane rûniştîne tê deng nekî taştê em bi mîvanan din û bira ew siwarina her in. Siyar vegeriyan. Bala taşte da hevalê xwe, mîvanê xwe go birano hal û mesele tiştekî wanî çêbî û em dikê her di herine. Dibê her di siyar bûn. Gundî ku jî çî talan bî nêvî xwe tilêj bê ye. Ji tilêj bê şemeran lê xist devê wan, pezê wan û efo birin. Efo jî hêçik biriya kuramê xwe, pismamê xwe. Dibê bi şopê ketin li mineqebê Dicle û Ferat. Li we derê zeft kirin. Î ku efo ji xwe re dibe nêvî xwe etman e. Nêvî wî etman e. Dibê efo kir lêran zilxit kir. Zilxit kir fikra etmê ku bi ser etmê nadike dilêrînê ye. Efo çav li siyaran ket, banga xwe hat. Lê ne kesek nêzikê bê kêre li cem e û şûşê şerê di tode de. Wî zemanî tode hebû digo. Go Kere dakete meydanê boşak deve berdan tewlek nijdî yanî hes fenek danê kê pez berdan go na refit kir. Ev mihim bi hev ketin go pirek li hev xist. Pirek ji wan birîn bûn û kere jî birîn bû hilak bû. Go kere vegeriya go hat Got dakeve tu hemê got dakebû dora min. Hem siyar bû kete nêv. Kete nêv etman hatê kî. Egîtê wan damîşê nebûn etman hatê kî. Got tu çi dixwazî ez bi te dim got tera ê ser todê ez dixwazim. Got bi dem bî û demek. Bi erebî lê fitiran got bi dem bî û demek. Ku werga jê re got Heme hicûmê kir. Ji wî û ji heme heme şilfî lê xist ser serî xwe ranî avît. Ewa ya kuşt. Ebra wan şikest û talana wan vegerand û hespê wan û ê şemeran ku çî bi wan re bû ew jî bi xwe re anî hat. Îca Egîtê berêz Hatin li konê Ehmedê Mêlik daketin wî got min anî, wî got min anî, îdîn got min anî. Got yek hebû nêvî xwe salok bû. Keçik bû, kincê peyan xwe kiribûn ew jî çûbû. Got Xwedê demîr dayê ye, ez demîrî xwe çend nakim. Got ê ku vegerandî va herdê însanan in. Û got birîn jî bûn, got Efo pezê istewr me şercê kirin, got Efo jî bi destê xwe ewana derman kirin. Got Efo li min heram li van helal, got Efo a van e. Got hemê rabû got ez vî karî qebûl nakim li ser xwe, canî me dî çê nabê ku em bayê ji xwe re bibin her. Keko va meselê ez dibêjim berî 203 salî hakimê Ker'ê emrî xwe li jor sedî bû, di berî 56 heft salan va mesela ji me re digot. Îca em kêtikan em du bira ne. Qerrîş û Melkîş. Melkîş çend atene. Dikevin nêv hev, ew dibê em nehin. Bes çare xwe Melkîşê esas in, pênc jî dire ne. Ha, ê me Eltêrî, Îsik, Qerrîş vana birayê hev din e. Her sê jî birayê hev in. Dire di me de tune. Çima di ew de dibê Qerrîş bavê min Qerrîş zembideq yanî em ê herbê ne ha kes qisîrê mêze nekin dibê milet dî dengî min dibîzê. Ku dibê kêtikan alim ji me dûr da rê. Ji wan e ku em kê wan bixwine, ko çi bikine bes bileks em ne wan e ha. Em bi hevalê xwe re heval in, em rihê xwe dikine ber hevalê xwe, em camêr in, em ne peslê xwe bidin. Xelk bira bêjê. Ha. Ê berêz ewana pir in. Birayê min ewana şixulî heşt neh eşîr gî dibine yek. Xwedê yek e ewana tev da dibin yek û xşeda din Elêdîn me'ef wana tev da dibin beraz û têne me. Em kêtik em du bira ne. Em kêtikan du bira ne. Melkîş, Qerrîş. Ewana her di li hember wan diskinin. Yanî gotina Hakime Ker'ê ku em ji Binî Hesenî qetiyane û daketine deştê. Gotina wî wê çaxê ku ez bêjim berî 56 heft salan. Emrî xwe li jor sedî bû. Hinekan digot 110, hinekan digot 105, hinekan digot 104. Ez nizanim bi debit emrê wî çi bû. Ha. Reîslixî ne a Besrawê bû, a malê Miho Begê bû. Besrawê bavê xwe mir ê tam ma, Miho Begê diya Besrawê zor bû, alem teklîf kir, heft eşîr teklîf kirin, Milan, Kîkan, Ox, Şedad, Din, Mîr. Kol vegirt û çiqas pez çiqas deve şerdê kir aniha dibê we çaxê Miho Begê aniyatî eba xwe li Besrawê kirî, Besrawê kirî axê. Gotê Besrawê li şûnê min malmezina kêtiko. Bira ku em du bira ne û li hamber me jî mîrê berêz hê. Ewana heşt neh eşîr gîbine yek. Em kêtikan di birane Melkîş Qerrîş. Ez vayê li ser zanim. Taban tiştine dîn hene nabe merî bêje îsî bînê tiştekî kêm xwe çê dibe ew dibe ez wilo min tele em. Î ku qebûl jî nake bira li min red ke bê na ne wilo ye. Sîngê min î vekirê ji rexna re û ji hemû tiştî re sîngê min î vekirê ye. Bira bê ne wilo ye. Em kêtika du biran e. Qerîşê û Melkîşê. Melkîş ewana dibê heşt neh biran e. Lê hinek nê Melkîşî ne xwe Melkîşî dikin. Bira ew jî dengê min bibîzin û xwe jî zanin. He.